ser hatiye meşandin. Ji bo wê jî gerek em ji hemî bila re hazir bin. Tamam, fersetek ketiye destê me, dîrok êdî fersetek wisa daye ku em em êdî milê siyasî de vê tiştê çareser çareser bikî ema tekoşîna wê ya dijwar li pêşiya me her kesê. Ji bo çardemîn konferansa Meclisa Îştar di serî de em weke jinên Rojava bi navê Kongra Star konferansa we ya çardemîn Meclisa Îştar destpêkê li Rêber Apo li we û hemû jinên Kurd pîroz dikin. Di pêvajoyeke girîng ku ji aliyê Rêbertiya me ve wek pêvajoya aştî û civaka demokratîk destpê bûyî de xebatên bi vî rengî ji hêla xurtkirina pêvajoyê ji gelek ji gelekî girîng û binirx e. Lidarxistin xwedî girîngek pir mezin e. Bi taybetî berxwedana bê hempa ya Rêbertî û gelê me ku li hember pergala dagirkeriyê dimeşînin rola esasî di vê pêvajoya dîrokî de dileyzin. Em ji wek MJCM vê konferansê di serî de li Rêber Apo, şehîdên şoreşê, gelê me yê têkoşer pîroz dikin. Hecayê biryardayînê jî roke. Anî wekî wijdanî, wekî anî jin, wekî anî li her der bêjin. Îro ev paradîgma ku em nîqaş dikin, paradîgma ku em dibêjin xilasiya jinan e, xilasiya gelan e, xilasiya Rojhilata Navîn ya hemû gerdûnê ye, beramberê wê bêbawerîbûn çêbû. Malbat û dayikên me eynika ciwanan in. Ji ber ku yê ku va ciwana perwerde dikin ev dayik û malbat in. Yek, Hevpeymana Meclisa Îştar. Beşa yek, Hukmên Giştî. Navê wê Meclisa Îştar ya Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî Mexmûr. Ablema wê li ser zemînê xemrî roj li ser rojê dara ber û şeş stêrk. Danasîna wê Meclisa Îştar rêxistina demokratîk û komînal ya jinên ku li Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî jiyan dike ye. Bi armanca ku hemû jinên li wargehê bi nasnama jina azad bêne birêxistinkirin, li ser vî bingehê bi hevparkirina hêza tekoşînê ve li hemberî pergala katîlê kastî, netew-dewlet û zayendperestiya civakî, amûra avakirina netewa demokratîk û pergala jiyana azad ya jinê ye. Lê beşê rêgeza tiştek heval lê zêde bike, tiştek heval bêjin ne tamam e. Hevalên ku şêweyê heyî beşdar dibin. Tamam. Hevalên ku beşdar nabin. Tamam. Li ser ya piştî wê jî derbarê projeyekê de pêşniyarên hevala hebe em ê bigirin. Di derbarê Rêber Apo de. Bêguman Rêber Apo senteza şoreşa hemdem e. Her wiha kombûna nirxên têkoşînê li ser bingehê azadiya civaka ehlaqî û polîtîk bi rêbazek sosyalîst û demokratîk dest bi têkoşînê kir. Bi gotina azadiya jin a azadiyê civakê ye, nasnama cewheriya jinê û rola wê ya di nava civakê de li ser xeta mirova, mirovê azad, civaka komînal û demokratîk, ehlaqî û polîtîk ji nû ve sazûman kir. Rêber Apo bi vê têkoşîna xwe bi alternatîfa pergala katîlê kastî ku hemû paşverotiyên civakî li ama bi komplekî navdewletî dîl hat girtin. Lê her çiqas bi şêweyê fîzîkî di bin tecrîdeke girankirî de jiyan dike, tevî vê. Tevî vê jî her roj têkoşîna azadiyê xurt û bilind dike. Paradîgma civaka aştî û demokratîk li ser bingehê kesayeta sosyalîst û azadiya jinê xistiye navenda tevayê xebatên xwe yên ku hetanî roja îro de dimeşîne. Heke nebe hevalên ku beşdar bibin dest xweş kerem bikin. Ez ê di bin ala. Ronahiya civaka. Aştî û demokratîk. Ekolojî û azadiya jinê de. Ji bo avakirina. Civakek komînal. Û sosyalîst. Bi dil û can. Bixebitin. Li ser van bingehan. Ez bi rometê. Beriya ku em encamnameya xwe û konferansê bixwînê, em hemû hevala vedixwînin deqeyekê rêzgirtin ji bo giyanê şehîdan. Şehîd hêza tekoşîna riya me ne. Encamnameya Konferansa Meclisa Îştar ji bo raya giştî û hemû jinên rêwiyên tekoşîna azadiyê. Konferansa me bi dirûşma Em ê civaka demokratîk û komînal ava bikin, bi rêbertî re azad jiyan bikin hat lidarxistin. Weke jinên Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî, ev 31 sal in di penaberiyê tekoşîna avakirina civakeke demokratîk û komînal didin. Di rêwitiya me a tekoşînê de me gelek bedelên giran dan. Ger îro em dikarin bi saya bi sedan jinan re li hev bicivin, saya tekoşîn û bedelên giranbiha yê hatine dayîne. Ku weke ji dîrokê heya roja îro jin bûye qurbanên şerên pergala desthilatdar, herî zêde di vê pêvajoyê de de jî ya bandor dibe û bedelan dide jine. Li hemberî van projeyan li hemberî van projeyên şerxwaz yên hêzên dihegemonî Rêber Apo ev pergala ev plan û projeyên sîstema desthilatdar ku weke kujerê kastîk bi nav kir bûye canawirên civakê û her û her roj destkeftiyên civak civakê dadiqurtîne bi pêşxistina manîfesto aştî û civaka demokratîk pêşî li pergala kujer digire û dibe alternatîva herî bihêz a serdemê. Bi destpêkirina vê pêvajoya û ji pêvajoya ku Rêber Apo dayî destpêkirin, hişt ku tevayî awirên awir bizivire ser vê pêvajoyê. Her kes û hêzên li dijî pergala kapîtalîst tekoşîn didin meşandin, li derdora fikirê Rêber Apo dicive. Fikra komîn şaneyên bingehîn ya azadiya jin û civakê komînên heyî bên xurtkirin. Ji bo jin bikaribin bibin xwediyê xweseriya xwe ya aborî, avakirina derfetên aborî ji bo jinan, li ser bingehê perspektîva manîfesto aştî û civaka demokratî, pêşxistina dewreyên perwerdeyên bîrdozî. Weke Rêber Apo dayî diyar kin, di sosyalîzmê de israr, di mirovahiyê de israr e, em weke jinên sosyalîst bibin avakerê civakekî li ser bingehê sosyalîzma rast. Encamnameya çardehemîn Konferansa Meclisa Îşa Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî a Mexmûr. 6/12/2025 Bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe, jin jiyan azadî.